کاتشتێکی خۆش ژۆوەڕە بێژم gelek tiştên girîng rû didin bêguman li herêmê Kurd eger li ser hevin bi plan bin, bi program bin ew ê ji bo roj avayê Kurdistanê pêşa rojeke baş garantî bikin bêguman. Ez ê ji civîna nûnerê Serokê Amerîka Donald Trump, Tom Barak û fermandarê giştî Hesedê Mazlûm Abdî dest pê bikim, belkî hûn merak bikin temaşevanên hêja. Civîna dawiyê ya di navbera her duyan da li ku derê çêbibû, ew civîn vê carê ne li Şamê bû, vê carê li ku derê bûye, li paytexta Urdunê li Amonê bûye. Ji civîna yekem ku li Şamê çêbibû gelekî baştir derbas bûye. Yani vê carê Barak li hemberî Mazlûm Abdî gelekî sempatîk bûye, gelekî nerm bûye. Dê plankirin binêrin ku civîna bê li ku derê çêbibe, li paytexta Fransa li Parîsê çêbibe. احتمالeke mezin heye Serokê Fransa Emmanuel Macron jî beşdarî wê civînê bibe. Di civîna bê de wê mekanîzma beşdarbûna Hesedê di nava artêşa Sûriyê de û pêşa roja roj avayê Kurdistanê û bi taybetî rêveberiya Xweser werin got û bêjkirin. Dibe ku hinek biryar jî di wê civîna Parîsê de bênestandin. Fransa binêrin. Fransa piştgiriya Kurdan dike û dixwaze di Sûriya pêşa rojê de jî mafê Kurdan parastî bin.